دم باش خوندەکارین هێژا ez mamoste Hesenim em ê îro waneya sêyem ji pirtûka zimanê Kurdî refa heftan bibin. Waneya me jî îro bi navê xwendekarim. Waneya me ji xwe helbest e, helbestek klasîk e, helbestvan tê de bêhtirî xwe behsa xwendekar dike. Weke şîrovekirnekê ji kesayeta xwendekarê divê xwendekar çawa be çi taybetmendiyê xwendekarin ji xwe armanca me jî dayîn navê waneyê ku yanî divê hemû xwendekar vê kesayeta a herî rast xwe de diyar bikin ji ber ku armanca a xwendekaran tevahî divê ku armanca wan pêşeroj be di pêşerojê de wê çi bikin xwendekar gerek e çi pêşerojê deyne ber çavê xwe û ji bo wê pêşerojê kar bike. Niha jî em ê waneya xwe bixwînin em ê malkê xwe jî yekî bi yek şîrove bikin. Piştre jî em ê dakevin ser xalê waneyê. Em ê dest bi xwendinê bikin. Bo niştîman awatim, xunce gulî wilatim. Newey diwaro jî hozim, wekû Newroz pîrozim. Tê dikoşim bê uçan, bo serbestî niştîman. Amancim diyar û rûne, hewlim bo lûtke çûne. Mandû nabim çalakim, jîr û xawîn û pakim. Ji xwe em ê carek din jî waneya xwe helbesta xwe bixwînin vê carê jî li gel şîrovekirinê. Destpêkê dibêje bo niştîman awatim, xunce gulî wilatim. Vê malikê de diyar dike helbestvan ku xwendekar ji xwe awat tê wateya hêviyê de wan bêjin bo niştîman awatim yanî tê wê wateyê ku xwendekar hêviya niştîmaniyan jî hêviya welat e. Xwendekar hêviya welat e ew hêviya ku civak welat li ser kar dike ew hêvî xwendekar e. Xunce gulî wilatim yanî ji xwe wateya vê rêzikê tê wateya ku dibêje xwendekar bi gulê dişibîne dema gul nû dibişke ve nû vedibe yanî weke şibandinekê ji xwendekar dide diyarkirin ku weke gula ku nû dibişke ve. Newey diwaro jî hozim, wekû Newroz pîrozim. Divê de jî xwendekar helbestvan diyar dike ku xwendekar Diwaroj yev jî tê wateya siberojê yan jî pêşerojê tê wateya ku xwendekar ji êla xwe ji heşîra xwe re siberoj yan jî pêşeroj e ew pêşeroja ku hêviya xwe tê de diçînin ew xwendekar e. Wekû Newroz pîrozim jî ji xwe li vê dekê helbestvan pîrozbahiyekê dide xwendekar ku wê weke Newrozê pîroz dike. Tê dikoşin bê uçan bo serbestî niştîman. Divê de jî de diyar dike ku xwendekar divê ku têkoşînekê de ve ev têkoşîn jî armanca wê serbestî yan jî rêzgariya welat be. Ji xwe ev têkoşîn jî helbet divê bê westan be. Divê têkoşîna xwendekaran ji xwe têkoşîna xwendekaran em hemû zanin bi zanistê ye. Xwendekar bi zanistê bi pênûsa xwe tê dikoşe. Ev têkoşîn jî divê neyê rawestandin. Her dem têkoşîna xwendekaran berdewam be ta ku welatê xwe rizgar bikin. Ji xwe rizgariya welat jî deman bêjin rizgariya welat serdestê xwendekara be divê watê ku rizgariya welat ji nezaniyê, rizgariya welat ji kêmzanistiyê yanî vê wateyê helbestvan dibêje çi dibêje tê dikoşin bê uçan bo serbestî niştîman yanî xwendekar welatê xwe bi têkoşîna pênûsê welatê xwe ji nezaniyê rizgar dike. Vê de jî dibêje amancim diyar û rûne ji xwe peyva amanc ew jî aynî wateya wê wateya peyva armanc de diyar kirin heman peyve lê tenê weke lehce tê guhertin. Amancim diyar û rûne hewlim bo lûtke çûne. Vê dekê jî dibêje xwendekar yanî xwedî armancek diyar e. Armanca wî jî çi ye bigihê asta herî bilind ji zanistê bigihê cihê herî bilind. Dewan bêjin bo lûtke çûne ji xwe peyva lûtke jî em ê di wateyê peyva di wateya wê bêhtir şîrove bikin yanî tê wateya cihê bilind. Vê dekê de weke wateyek mecazî helbestvan dide diyarkirin ku xwendekar hewl dide ku bigihê jî asta herî bilind ji zanistê û ji zanebûnê.
ماندوو نابم چالاکم ژیر و خاوێن و پاکم ئەف ژی وەکە تایبەتمەندیە ئێ خوێندەکار دەدە دیارکردن هەلبەستوان تایبەتمەندیە خوێندەکار دەدە دیارکردن گوتبێژە ماندوو نابم ئەو ژی دێواتەیە کو ناوەستم یعنی دوێ خوێندەکار هەرتم کار بکە چالاکم ئەو ژی تێواتەیە هەمان واتەیە دەمانبێژە ماندوو نابم چالاکم هەردووژی هەمان واتە هەڵدەگرن بۆ خوێندەکار هەردەم دوێ چالاک به کار بکە ڕانەوەستە ژیر و خاوێن و پاکم ئەو ژی یعنی دەدە دیارکردن کە خوێندەکار نەتەنێ ژملێ دەرونی دەوێ خۆت پێش بخە هەروەهاژی خوێندەکار ژملێ گەودەیی دەوێ یعنی بهتری خوا یعنی شێوەیە خوێندەکارێکی بدە دیارکردن یعنی دەما ئەمەوی خوێندەکاری بنێرن ئەم بزانن کۆ ئەف خوێندەکاری دبستانێکی کەسێکی یعنی مژی پێشکەتی کەسێکی تێگەهشتیە یعنی خوێندەکار دەوێ لەسەر کەسایەتە خۆ یا دەرونیژی و یا گەودەییژی کار بکە vê awayî em şîrovekirina helbesta xwe bidawî dikin niha jî em ê werin ser wateyê peyvaş xwe ev wane ti xalên zêde têtine weke rêzman yan pirs yan jî cûr û awa tenê xala wateyê peyva hene em ê wan jî şîrove bikin destpêkê peyva me ya yekemîn awatin awat weke ku me di helbestê diyar kir tê wateya hêviyê deman bêjin awat tê wateya hêvî bo niştîman awatim yani ez hêviya niştîmanim ez hêviya welatê xwe me yani em dikarin weke şîrovekirinekê jêrdeyînin awat hêvî xunçe ew jî tê wateya dema ku kulîlk yan jî gul nû vedibe em jê bêjin gul yan dar yan çi şînatiyên bêjin bişkivî yani nû şîn dibe ew jî yani weke me got wateya a şibandinekê ji xwendekar diyar dike xunçe yani tê wateya bişkivî bişkivîn yan jî dema ku ne gul vedibe yan dar şîn dibe newa ew jî tê wateya nevî ji xwe dema em bêjin nevî yani nû bav heye dapîr heye ha em bêjin bav zarokê wî meselen dibe neviyê dapîr yani nû dema em bêjin kesek layê wî hebe û layê layê wî wê demê ew ê biçûk dibe neviyê dapîr yani wateya wê ya rast ev dema em bêjin newey duwarojî hozim yani nû ez neviyê hoza xwe me neviyê siberoja wê me yani dide diyarkirin nû xwendekar kesê herî biçûk e ji bo wilo pêşeroj di xwendekar de yê hemû hêvî yan jî awat li ser xwendekar tên çandin yani em dikarin bêjin newe tê wateya nevî duwaroj xwe me şîrovekir ew jî te şîrovekirinek zêdetir em nadêne me got duwaroj tê wateya siberoj e yan jî pêşeroj e duwaroj siberoj yan jî pêşeroj hoz ew jî tê wateya êl yan jî şîre lûtke weke ku me diyar kir di helbestê de lûtke ew jî tê wateya cihê herî bilind yan jî bilindtirîn cihê derekê wê dema ku em bêjin hewlin bo lûtke çûne ji xwe me vê dike ew jî weke wateyek mecazî nû xwendekar hewl dide ku bigihêje asta herî bilind jî zanistê di vê dekê de wateya lûtke tê diyarkirin cihê herî bilind cihê herî bilind vê awayî jî em wateyê peyvan bi dawî dikin wateyê peyvê ku nû mar derbas bû me wateya wan nas nedikir me şîrovekir em vê awayî jî dibêjin dawiya waneya xwe spas ji bo temaşekirinê bimînin kêf û xweşî